Vîrusa koronayê li hemû cîhanê belav bûye û duwarên tenduristî, aborî û civakî de bandoreke zêde li welatan kiriye. Niha çavê hemû cîhanê li wê yekê ye, çareseriyek jê re bêdîtin û jiyana mirov vegere wek berê. Yek ji çareseriyên ku dikare dawiyê li wê bahorê bîne, dîtina vaksînekê ye dijî vîrusê ku ne hemû welatên pîşesaziyên cîhanê hevrekiye ser dikin. Lê wiha naxuye ew welat di demeke nêzik de bigin encameke dilxweşker. Ji ber bo amedekirina her vaksînekê çend qonax pêwîst in. Rêxistina tenduristiya cîhanî, destpêka derketin û belavbûna vîrusê li Çînê piştrast kir ku bo amedekirina her vaksînekê bi kêmanî sal û nîvek divê. Lewra divê fikir li çareseriyeke din bêkirin. First of all, we now have a name for the disease. Amadekirina vaksîn û çareseriyê beşeke girîng a lêkolînên pîzîşkî ne. Lê tenê beşekin dem ji berhemanînê re divê. Lê di heman demê de em nebêçare ne. Gelek amrazên destpêkê tenduristiya giştî li berdestê me hene ku dikarin niha belavbûna nexweşiyên veguhêz rawestînin. Wek mînak, dibe yekem vaksîn 18 mehên din amade bibe. Loma divê niha hemû tiştekê bikin û wan çekên li berdestê xwe bikar bînin bo rûbirûbûna vayrosê. Her wiha amadekariyê bikin bo dîtina vaksînê di siber rojê de. Çîn ku navenda belavbûna vîrusê bû, roja 11 çileya 2020 rêzika genetîkî ya vîrusê ji rêxistina tenduristiya cîhanî re eşkere kir ku hemû zanyariyên giring ên pêkhateya vîrusê li xwe digirin û lêkolerên pizîşkî dikarin bi rêya van zanyariyan vaksînekê dijî vîrusê amade bikin. Amerîkayê jî piştî wergirtina rêzika genetîkî li gel demek het hevrikiye û biryar da di demeke kur de vaksînekê çêbike û bixe qonaxa cerbandinê li ser mirov. Dibe di 6 hefteyên pêş de vaksînek biçe qonaxa ceribandina li ser mirovan. Li gor ku pisporan ji me re aravey kirine, wiha naxuye vaksîn heta dawiya îsal amade bibe yan jî sala bê. Lê ew dermanên ku êşkujin û rûbirûyê vîrusê dibin, dibe vê havîneyan destpêka payîzê li ber dest bin. Tenê 2 hefte piştî van axaftinên Mike Pence û 8 hefte piştî wergirtina pêkhateya rêzika genetîkiya vîrusê, kompanyaya Moderna Biyoteknolojî karî 16 adarê li bajarê Seattle vaksînê li ser 4 xwebexşan biceribîne. Vê jî wiha kir Donald Trump bi şanazî behsa hewdanên welatê xwe bike ku di demeke kur de karîn vaksînê ser mirov biceribînin. Vê hefteyê li welayeta Washingtonê ceribandina yekemîn vaksînê dijî vayrosê li ser mirov dest pê kir. Dibe hûn jî bizanin ku pêkhateya rîzika genetîkê ya vayrosê meha çile hat belavkirin. Lê ji ber wê bi hev rêkakirin bê wene ku di navbera fermangeha xorak û derman peymangehan îjtimanî ya tenduristî û sektora taybet de heye. Em gihiştin qonaxa ceribandina vaksînê li ser mirov. Ev jî tenê piştî 8 hefteyan ew jî demeke pîvanî ye. Berê çendîn sal pê diçû lê me di demeke gelekî kur de kir. Du roj piştî ceribandina vaksîna Amerîkî, Çîn jî hat nav hevrikiyê û ragihand ku wan jî bi heman awayî vaksînek amedekirine û di demeke kur de li ser mirov tê ceribandin. Vaksîna Çînê ji aliyê Akademiya Zanistên Pizîşkî ya Artêjê ve li bajarê Wuhanê hatiye amedekirin û hikûmeta Çînê razî bûye ku li ser mirov bê ceribandin. Me amadekariyên destpêkê kirine ji bo ku vaksîn silamet û bi bandor be û bi kwalîteyeke baş gelekan jê amade bikin. Me hemû amadekarî kirine da ku bi fermî dest bi ceribandina vaksînê li ser mirovan bikin. Ev kompanyaya CureVac a Almanya ku niha kar ser berhemanîna vaksîneke dijî vîrusa koronayê dike.
یەکێتیە ئەوروپایê piştgiriya darayî dide kompanyaya navbirî da ku lezê bike û berî payîza îsal vaksînê amade bike. Me lêkolînên xwe zêde kirine. Duh li gel rêveberê kompanyayeke dahêner û lêkolînên Ewropî axivîm, ew bi karanîna teknolojiyeke hêvî bexş kar li ser pêşxistina vaksînekê dikin. Yekîtiya Ewropayê nîzîkî 8 milyon euro didiye û hêvîdarim bi vê piştgiriya darayî bikaribin beriya payîzê vaksînekê me li bazarê hebe. Hevdem hinek wezîrên hikûmeta Almanya û yek ji veberhênerên kompanyayê îddia kirine ku qaşo di civîna duê adarê ya rêveberên kompanyayê li gel Donald Trump û Mike Pence de serokê Amerîkayê pêşniyar kiriye $1 milyar bide kompanyayê bi mercê ku hemû mafekî bikaranîn û bazarkirina vaksînê bo wan parastî bin. Lê kompanyayê 11 adarê ew rêveber guhertin û red jî kirin ku Donald Trump ti pêşniyareke wiha kiribe. Hevdem li zanîngeha Texasê pisporek bi dîzaynkirina sîrdiyeke protînên ser rûyê vîrusa koronayê rabûye ku rêya wan protînan xwe bi xaneyên laşê mirove diçespîne û piştre diçe nav wan. Ew pispor amaje bi wêyekê jî dide ku ji xeynî vaksînê dibe dije tena wan kesên pêketine û baş bûne bê bikaranîn bo bihêzkirina sîstema berevaniya laş a wan kesên ku hê nexweşin. And so this is what we call a density map of the protein, the spike protein. Pengavên me yên siberojê bi hevkariya li gel saziya tenduristiyan îjtimanî berdan dibin bû karkirina li ser vê vaksînê. Lê li gel wê jî hewl didin dije tena wan kesên pêketine cuda bikin ku ji bahorê baş bûne. Ji ber eger em bikaribin dije tena bihêz ji wan kesan wir bigirin ku baş bûne, wê demê dikarin bikarbînin bû çareserkirina wan kesên ku hê jî helgirê vayrosê ne. Her wiha li zanîngeha Kopenhagena Danîmarkî tîmek ku ji 10 lêkoleran pêk hatiye li ser lêkolînên xwe berdewamin bo amedekirina vaksînekê dijî koronayê û li bendê ne berî bidayîbûna îsal li ser mirov biceribînin. Ew jî bi heman awayî hewl didin protînên ser rûyê vîrusê cuda bikin û bi molekuleke bê zerar ve bizelqînin da ku sîstema berevaniya laşê mirov bikaribe dije ten dijî wan protînan çêbike da ku dema bi koronayê ket wan bikarbîne bo ji navbirina vîrusê. Armanca me ew vaksîneke pêşketî berhem bînin li ser wê bingeha ku jê re tê gotin bingeha beremînana baş. Da ku amade be bo ceribandina li ser mirov di neh mehên pêş de. Ji xeynî van hewldanên hatin behskirin li çendîn welatan zêdeyî 10 aliyên din dest bikarkirine bo dîtina vaksînê. Li hîç yek ji wan ne piştrastin ku zû bigin encamekê. Lewra li seranserê cîhanê tedbîrên din tên wergirtin bo rêgirtin li karesatekê ji ber vîrusa koronayê. Ew jî birêya bikaranîna wan vaksînên ku dijî vîrusên AIDS û melarya hatine berhemenîn. Her wiha pêdagirîkirin li ser tedbîrên xwe parastinê wek ezmûna Çînê.